Xelkê Herêmê Kurdistanê 25 ê vê mehê ji ber referanduma serxwebûna xwe yê biçin ser sindoqa û dengê xwe kar bînin. Di derbarê çalakiyên referandumê de Serokê Herêmê Kurdistanê Mesûd Barzanî li çendîn dera beşdarê karnavalên referandumê bû û yek ji wan Duhok bû û bi hezaran kes hatin ba hev û piştgiriya xwe ji ber referandumê diyar kirin. Barzanî di axaftina xwe de got, Ev biryar ne biryara şexsekê ye an jî ya hîzbekê ye. Behane tate girtin ku wextê behsê referandûmê bête kirin, eve biryara şexsekê ye yan ya hizbekê ye yan yan çend hizba ye. Eve melûm bû, eve ne biryara şexsekê ye, ne biryara hizbekê ye û du hizba û sê hizba ye. Eve biryara gelê Kurdistanê ye. 15 vê mehê Parlamento Herêmê Kurdistanê ji biryara darxistina referandûmê da. Û Barzanî ev biryar ku wek biryarekî dîrokî nav kir. Ez wextekê de ku destxweşiyê li endamê Parlemanê Kurdistanê dikim ku dûnê kom bûn û biryareka mêjûyî da, destxweşiyê lê dikim û pîrozbayê li gelê Kurdistanê û li wan dikim. Ev e parlemanê ji biryar da. Jiyaneka arezûmendane ya pêk ve me ya îxtiyar kirê dige Bexda. Wextê wan ew qebûl nekir, lazim e qebûl ken, padê bîne cîranê tê ku du. Madem şeraketê qebûl neken, em ê ji xizmetkariyê qebûl nakin.